Dîwana Wêjeyê bi hevkariya Yekîtiya Roşenbîrên Herêma Cizîrê ji bo îmzekirina romana Qelen a nivîskar Ebûd Mexso ku behsa pêşeng û welatparêzê Kurd Apê Yûsif Gulo dike merasîmek li dar xist. Merasîm li baxçeyê xwendinê yê Qamişlo bi beşdariya rojnamevan, nivîskar, rewşenbîr, helbestvan, nûnerên tevdem, Rêveberiya Xweser a Herêma Cizîrê û şêniyên Qamişlo hate lidarxistin. Di merasîmê de axaftin hatin kirin û hate gotin, Dê romana Qelen ji bo nifşên bê bibe belgeyek ku bi riya wê berxwedana gelê Kurd nas bikin. Di dawiyê de nivîskarê pirtûkê Ebûd Mexso helbesteke bi navê Bûyera Hilêliyê li pêşberî beşdaran xwend û pirtûk îmze kir. Sivê Gulo yek ji kesayetê Hilêlîkê yê. Min jî ev roman li ser vî kesayetî danî û ez bi hêvî me ku xwîner bixwînin. Naveroka wêna pir girîng e û tiştên belgeyên dîrokî di nav de ne. Me ev roman bi hêsrê çava û bi dilsozî û kelandina dilê xwe me ev roman nivîsandî. Em ji bo nivîskar dibêjin serkeftin bi ji bo wî karê wî û em bi hêvî ne demê pêş hîn ji pêşketinên herî mezin çêbibin. Yanî kîtabê herî an ev çend rûpel em nizanin yanî rûpelên gelek derkevin. Li gorî projeya ku pê meşiyayî, li gorî kar û xebatê ku kiriye deha bêhtir kar kiriye. Yanî evana wek rastnivîskê yî. Ji bona me ked û teba wî wek rastnivîskê yî evaya tenê.